Ji bernameyekî taybet ev dem û hemû demê xweş bin guhdar û şopînerên Star FM. Radyoya Star FM yanî dengê jin û jiyanê radyoya me sê sal li pê xwe hişt û derbasî sala çaremîn dibe. Radyoya Star FM ku ji saet heftê sibehê heta dehê êvarê weşan dike, di van saetan de gelek bername têne weşandin. Gelo nerîna guhdarên Star FM derbarê bername, stran û weşana me de çi ne? Di sala me ya çaremîn de çi daxwaz û hêviyê wan ji me hene? Em ê di vê bernameyê de nas bikin. Bi hêviya ku hûn demeke xweş bi me re derbas bikin. Belê guhdarê me, temaşevanên hêja niha nava sûka Tirbespiyê ne. Dikanek li vir heye em ê derbasî wê dikanê bibin. Em ê zekin kal me guhdar dikin yan na. Belê temaşevanên hêja em hatin derbasî vê dikanê bûn. Xwediya dikanê ji li vir e û dayikek jî li vir rûniştiye. Em ji kî dest pê bikin? Em ya dê ji te dest pê bikin. Em ê zekin ya dê li me guhdar dikê, li me guh ez bawer dikim li me guhdar dikê. Merheba. Hele ser çawa? Sabê spas. Hûn çawa ne? Çawa ye? Sabê. Tu li me guhdar dikê ne? Ez li bernamecê we timî guhdar dikim. Ey nerîna te derbarê bernameyê me de çi ye? Em ji xwe Boneya vê roportajê ew e ku em sê salan xilas dikin, derbasî sala çaremîn dibin. Yanî nerîna we derbarê bernameya me de, derbarê stranê me de, derbarê weşana me de çi ye? Di serî de ez vê salvegera avakirina dengê Radya Jinê li hemî xebatkarê jin û li we pîroz û bimbarik dikim. Bernamcê we pir yanî em dibînin û em dişopênin jî bernamcekî bi rastî di cihê xwe de ye. Li gorî demê hem bernamce û hem jî yanî rastiya civakê jî gihaye çi astê ew jî di bernamcê we re yanî em temaşe dikin yanî pir yanî ûn hem dengê milet jî ûn têne cihê ragihandinê. Hem jî ûn xwe bi milet re jî têşênin ûn diçine malê wa jî hem di hundirê mala de em dibînin. Wacib e jî heme kedeke jî ûn wê kedê jî didin. Ê me jî weke jin em dixwazin hê jî ûn bernamcê xwe zêde bikin ûn. Niha di sala me ya çaremîn de çi daxwazên we ji me hene, bernamen hene hûn dixwazin em zêde bikin, hêviyên we ji me hebin, tu dikarî bînî zimanê me? Tiştê ku em bixwazin bêne ser ziman weke nerîniya min şexsî. Ez dixwazim hê jî hûn xwe bigihêne însanên hene nikarin dengê xwe bigihêne we hûn hê jî bi ware muhawelatê xwe bikin û bernamcekî zaroka bi taybet. Ji ber zarok zarokê pêşerojê ne. Bernameyê zaroka zarokin hene yanî di hundirê malbatê de mumkin e zarok ne mueweq hene. Nikarin xwe bigihêne bexçê zaroka meselen xwe bigihêne Wê asta ku werine wî cihê ku ûn bernamce ûn herne cemanakê zarok ne mueweq hene di hundir wê malê de. Weke şahîkê her sal ûn şahîke zaroka li vê bernamcê xwe zêde bikin ew zarokê mueweq hemû wan wa bêne cem hevdu şahîke weke manewiyatan bidine wanakê bi wa re alîkar bin. Bernamcê pêşniyara di du wa jî dayîkin hene di hundir wê malê de ne ew jî. Weke tevna û tiştê wilo ûn xwe texsîr nakin ûn bara ûn karêya dişopênin. Hê jî ûn destek bidine wan nake ji ber ew keda wan nake. Tişt newayî xwezayî hene di hundirwê malê de ûn wê jî derxine rojevê li gorî sîstem yanî ew jî hem wê kêfxweş jî bin hem keda wa jî bavê de neçê. Nerîna sisiya jî hevalê zilam jî. Ne tenê dengê jinê ye, em kêfxweş in dengê jinê ye. Heme ji bo navbera her du cinsa de dilmanî çênebê. Hevalê zilam jî yanî hazir bibin di bernamceyê we de hûn bernamceke wa jî çêkin. Ê xitiyarî xwedî tecrûbe hene û nerînê wa jî bigirin ji wa re bernamceyê taybet çêbikin. Kesê bi temen mezin ê xwedî tecrûbe ê pêşîkê me yî ku ew dema berê de çawa yanî şixulê eşîrtî û çanda wa û Adet û teqalîdê we çi ne? Hûn bi we re jî hinekî hevdîtina çêbikin hem morala bidin hem tecrûbê xwe jî hûn ji we bigirin. Ji bo kar û xebatê we jî ez serkeftinê dixwazim û ev çaremîn salvegera damezrana Radiya we yî Dengê Jinê em dixwazin hê jî yanî kar û xebatê we hê jî bi ser bikin serkeftin bê ji we re û em li we jî hemû we pîroz dikin û hemî hevalê xwe ê ku di cebhê şer de îro dengê we dibihîzin. Û rastiya wa jî têne rojevê. Rastiya hemû kesê ku dixwaze dengê we bike û dengê we nagihê we em dihêlin ku hûn dengê xwe bigihêne we nake. Em ji bo yo kêfxweş in û em li we pîroz dikin û em dixwazin hê jî. Yanî kar û xebatê we hê jî berferehtir bin û spasiya we dikim. Spas dikim. Gelek spas kêfxweş bûm bi axaftina te ji me re. Ez spasiya we dikim. Hewl bidin pêşniyarê te hemiyan bînin cihê. Ez jî di wê hêviyê de me û baweriya min gelekî buha ye û spasiya we dikim. Nerîna te derbarê bernameyên me de giştî, derbarê stranên me de, derbarê weşana me de bigirin. Nerîna we çi ye derbarê de? Dê bi giştî bernameyê we heme weke dibê cihê rêzgirtinê ne jî yanî bernameyê zaroka hene weke dibê bernameyê mutenewî in weke gotî derbarê her tiştî hûn weke heqê jî we dayê de çi ser jinê bê ser malbata bê ser zaroka bê yanî bi rastî bi giştî bernameyê we heme Baş in ji civakê wa re jî yanî tiştekî baş e. Li gorî dilê me ne. Niha em vê bipirsin yanî em dixwazin wek tu jî wekî jinekî tu kar dikî. Taybet ez dixwazim vê pirsê ji te bikim ku tu hem mamoste ji dihêj dikî hem tê vê derê alîkariya hevjînê xwe di vê dikanê de dikî. Berê jin yanî wekî dibêje ne ne derdiket di malê de bû her firseta kar jê re nedihate dayîn. Niha jî jin hemî karî dikê. Yek ji mînakên wê jî radyoya me ye, tu wî, mamosteyên jin in. Yanî hûn vê yekê bi çi awayî dinirxînin, kêfxweşiya xwe çawa tînin ziman? Bi rastî ev ne pêşketiyeke ji pêşketineke ji ji me re ke jin yanî ez dibînim. Yanî berên ha weke te gotî jin ji eyna xwendin heta di gelek di civaka de yên gelek malbata de xwendin jî qedexe bû ji wan re. Yanî xwendin jî nedihiştin ku xwendina xwe jî bikin. Lê niha pêşketineke bi rastî dema ku em derbasî dibistana dibin em dibêjin dibistan dagirtî keçik in meselen. Yan em derbasî saziyekê dibin em dimeyzênin jimara piranî jimarayna jin in. Çi sazî bin, radyo bê, heta yenî ke murasil jî dişixulin maşallah yenî jimara keça baş a. Yanî bi rastî jî pêşketineke û cihê kêfxweşiyeke jî ji me re. Got niha ez karibim derbasî kîja saziyê bim ez bixwazim kar bikim derî ji min vekiriye. A cihê xwe digire û dagirê jî yanî di gelek devera de cih yanî cihên jî hene jin cihê xwe tê de dagirê jî. Tu hêviyên we ji me hene, daxwazên we ji me hene, hûn ji me re bînin ziman. Tiştek heye hûn dixwazin em radyoya xwe zêde bikin. Ti kêmaniyê me hene hûn ji me re bînin ziman bi rêya vê radyoyê. Kêmanî, ti kêmaniyê wilo yenî nînin bes ke pêşniyar yenî min dixwazin ku bernamijna wey ser şopa şopî hebin. Bernamijnê wey ke yenî weke dibê ser dapîr û bapîrên me kevin he ê mezin temen mezin hene ku meselen çîroka ji wer bêjin çîrokê wa hûn derxin meselen bernameyê zaroka ku zaroka bi xwe hin ku zarok bi xwe werê bernameyê çîk bikin yan pêşbirgina ji war çêkin zaroka meselen werin strana bêjin tiştine halo maşa yanî bêwlo ne hewce ye ku yek çîk ma we dibînin bê çawa hûn di sûkê de jî kar dikin hûn diçin hûn tên serkeftin jî bê ji we re yanî bi rastî cihê Weke di bêrêzgirtinekê ye jî ji we re em digirin. Sax bê. Gelek kêfxweş bûm bi dîtina te. Te nerîna xwe bi me re parve kir. Em kêfxweş bûn. Spas, spas ji te re jî. Merheba. Ahlen ve sahlen. Ser çavê min. Rewşa te çawa ye? Elhamdulillah heman baş bin. Baş in sax be. Tu cîranê me yî, tu nêzîkî me yî me got em werin gel te. Ahlen ve sahlen. Hinekî bi te re biaxivin. Rewşa te çawa ye? Elhamdulillah. Em dixwazin îro hatine nerîna te bigirin derbarê Radyo Ameda. Em destpêkê vê ji te bipirsin, tu herî zêde ji weşana me kîjan bernameyê guhdar dikî? Xwedê ez exbara guhdar dikim û piştira strana. Yanî gelek xweş e kêfa me jê re tê. Çawa dibînê weşana me? Mumtaz e. Mumtaz e. Bes em dixwazin vê sala werê ya çara hê hûn pêştir bikevin. Yanî çi daxwazên we ji me hene? Çi? Niha em sê sala xilas dikin. Hûn vê jî dizanin hûn her li me guhdar dikin em vê yekê dizanin. Em sê sala xilas dikin derbasî sala çara dibin. Çi daxwazên we ji me hene? Çi hêviyên we ji me hene? Gazincê we ji me hebin ji me re bêjin Tiştek me xelata nedîtê de. Yanî bernamceyê xweş bûn, stran xweş bûn, xibarê wê temam tiştê ne xweş bûn. Bi cem hêvî dikin ku qatê hûn karibin dest we biqedê sala çara hûn derdê şarê zan min çi ya. Yanî bernameyekî dengê gel dibêjî. A, yanî şare çi dixwazê ji we, êşa milet çi ya, çawa ya ev min ji we dixwazin. Gava hûn karibin, nikaribin nisbê îzahê gelek xweş bû em pê yanî gava em tê sibeha em lê nehsên hedana me na yanî. Em lê dihsên îzaheke kurdî ye û ev ehlamê me bûn rokê em îzaheke kurdî besên. Na hatî ser vê xalê berê eger em di dîrokê de vegerin yanî tiştekî wilo nebû tenê radyoya Êrîvanê bû 15 deqe tenê kurdî diweşand. Yanî niha hûn vê derfetê bi çi awayî dinirxînin di şoreşa Rojava de ku yekem radyo kurdî di Rojava de radyoya Dengê Cûdî ye. Hûn vê fersendê bi çi awayî dinirxînin? Ma çawa dibînin qatê 20 deqe bû kêfa me dihat ên hebû mutawasil. Weke dibê kêfa me dibê deh kêf. Berê got me carekê stran his dikir di deqa ehe wela kurdî distrên ya û ev ku dera. Înha elhamdulillah kete bin guhê me de îzaa me û muzîê me keçikê me ne û me em ê çilo ne kêfxweş bin. Me ji pê ve xweştir em dixwazin ji Xwedê dixwazin hê xweştir bê û hê pêşketin çêbê û hê em vê dixwazin. Em gelek spas Ya ehl û sehla ser çavê min. Xwe bi me re parve kir, daxwazên xwe ji me re gotin. Ser çavê min. Ya ehl û sehla. Belê guhdar û şopdarên Star FM niha jî em hatine gel dayikek em derbasî malayê bûn ku ew her tim tevlî bernameya me dibe li radyoya me guhdar dike her tim dengan nameyan ji me re rê dike. Merheba yadê tu çawa yî? Ser çava başin saxî. Çawa ye tu baş î? Başin dîtina wez başin tu saxî. Em jî bi hatina wê derê bi bûyîna mêvana mala te tu jî bûyî mêvanê bernama min kêfxweş bûm. Ser çava kiça me ehlen sehlen. Sax be yadê sê sal in radyoya me çêbû em derbasî sala çaremîn dibin. Hûn jî her tim li bername û stranê me guhdar dikin li roportajê me guhdar dikin. Nerîna we derbarê bernameyê me de çi ne, derbarê radyoya me de çi ye? Wala me dixewnî şeva de tişekî halo me nedît. Û seroka ra serokatî û be xwîna şehîda me ev rojê halo xweş dîtin û em sê salê me em lê guhdar dikin û em lê dihisênin gelekî xweş e û û em ketin sala çara de serkeftin ji we re bê û ji hevalê we re jî bê û em gelekî kêfxweş in bi hatina we jî û bi radyoya xwe jî. Nerîna te derbarê bernameyê me de çi ne? Yanî tu li wa guhdar dikî her tim tu denga jî ji me re rê dikî xweş in, nexweş in, tu hêviyê te daxwazê te ji me hene ya dê? Wala ya dê got nexweş ban ez zî dibêjim ew zî bê nexweş in min dew li we nedikir. Ev sê salê me ez li we dihisênim û guhdarî dikim û gelekî xweş in û gelekî kêfa me ji war tê û her stranê min dew dikin ji me re derdixin û saeta we xweş. Kêfxweş bûm gelekî bi dîtina te. Spasiya te dikim. Ser çava qubanê ehle û sehla bi xêr û selamet hatin. Hûn sax bin û em li hemû guhdara his bikin û hemû tişt. Gelek spas. Saxtir keçem ehle û sehla. Belê guhdarê me yê hêja niha jî em li nava kolanên bajarê Tirbespiyê digerin. Em carna derbasî mala dibin, carna hinek kesa disekinînin, meyze dikin ka li radyoya me guhdar dikin yan na erebeyek jî tê em herine li gel wê erebeyê. Dengê stranan ji erebeyê tê em mêze kin ka li me guhdar dike yan na. Dikarin hinekî te bisekinînin. Merhaba. Belê Abûka tu li çi radyoyê guhdar dikî dengê strana ji seraya te tê? راديو ستار اف ام راديو اكيد تم ولا تاني اكيد على طول سر راديو ستار اف ام ام نا ام بي 3 نا بكرا نا تتجم تنا غير راديو ستار اف ام بي غير بي تجدانينا Em nerîna te derbarê tiştekî de bigirin tu li Star FM guhdar dikî. Niha jî Star FM sê salên xwe xilas dike derbasî sala çaremîn dibe. Di ve her sên salan de yanî divê dema guhdarkirina we ya Radyoya Star FM de nerîna we derbarê stran û bernameya me de çi ne xweş in li gorî dilê we ne na. Ji xwe siyemîn dikeve çaremîn damezrandina Radya FM Star ez destpêkê ez dixwazim silaveke germ ji ekîpa Star FM tevamî hindamê tevayî bê istisna ez ji wa re rê dikim û pîrozbayiyê li wa dikim û diriya wa re ez pîrozbayiyê li miletê Kurd teva dikim. Bi rastî ev radyeke yanî yanî mero çiqa lê guhdarî kê mero jê aciz nabê. Bi saeta em di erebê xwe de dimênin gine ji vê radyo bane bahor ke belkî wilo acizbûn mer xuliqî bane wilo mero acizbûnekî xuliqî. Yanî birnamcê wa nake tu kuja tu nizanê kujanî hilbijêrê tu bê ev baş e êdî baş e yek ji yê dî xweştir e. Herî zêde tu li kîjan bernameyê guhdar dikî evo? Qusûrê efû ke belkî hinek ji endama piçekî çavreşiyê berdine min bes bernamcê heval Solîn û heval Lîla erê walla ez bêhtirê xwe li wa guhdarî dikim. Herî zêde li wa guhdar dikim. Bernameyên me hene. Ê tevlîbûna hene çima herî zêde Ji bêtirê xwe ji ber ku ew daxwaziya gel diqedimînin û ez jî wek şexsek di gelekê cara de ez jî mudaxele dikim û dixwazim straneke ser kêfa xwe lê guhdarî dikim û daxwaz ji wa dikim wek nerîna min wek xwesteka min dideynin. Niha em sê sala xilas dikin derbasî sala çaremîn dibin wek em got. Ti hêviyê we daxwazê we ji me hene wekî starê? Ekîd e daxwaziyê me her wa ji em dixwazin her pêşketin her pêşketin yanî ser me ser û ser wê mistewa xwe nemênê bi rastî jî her we pêşketîna yanî heta niha jî yanî ti kêmayiyê wan nîne lê em dixwazin ji halo hîn pêşketitir bin û hîn berfiratir bê weşana wê nakê zêdetir jî bê niha di gelekê cara de meselen cih cih na de li Qamişlo Ez naxîrên me seriyê Qamişlo jî ez nizanim belkî ez piçekî unsuriyet cem heye seriya Terîbespiyê bêtir guhdarî dikim ya me Star FM. Cih cih nane wilo weşana wê piçekî kêm e dixwazim daxwaziyê me. Em li ser wê kar dikin wê berfireh bikin. Da em daxwaziyê tewfîqê ji we dixwazin inşallah û teala hûn biwefqin di vî karê xwe de. Belê abam gelek spasiya te dikim. Gelek spas ji we re jî saet xweş gelek memnûn spas. Guhdarê me hêjam gera xwe li kolanan dewam dikin. Em dikarin te bisekinînin gelo merheba. Me disekinan dijî bibûre em hinek pirsa ji te bikin. Alo sala serçava. Bê tu li Star FM guhdar dikî? Nerîna te derbarê bername û stranê me de çi ne? Dê stranê wa xweş in û bernamceya gelkî xweş in û em her teqrîben lê dihsên bernamceya gelkî xweş in. Herî zêde kijan bernameyê guhdar dikin dixwazim bê ji te nas bikim. Ez gelek kîfam ji exbara tê exbara dihsênim gelkî û stran hene kîfam stran re ji tê dua dihsênim. Gorî dilê te ne? Gelkî xweş in stranê wan. Sê salê xwe bi dawî dikin em derbasî sala çaremîn dibin yani sê salên radyoya me xilas bûn çi daxwazên we ji me hene hêviyên we ji me hene gelo? Gelek silavê me ji we re û saeta we xweş û Spas dikim. Gelek spas. Bibûrîne me tu dayî seknandin jî. Malê. Malê. Merhaba. Çay. Çi dikê adê tu xwarinê çê dikê? Tu çi çê dikê? Em bibine mêvanê te îro, em xwarinê cem te bixwin. Tu me hewênê, tu çay, tu başî. Rewşa te çawa ye? Em rûnin. Ji bo ku em şipiya jî nesekinin. Em ne te bi tabên ne em bi tabin. Ka tu rûne. Tu çawa yî? Rewşa te çawa ye? Tu li me guhdar dikê? Tu li Star FM guhdar dikê ne wilo? Nerîna te derbarê radyoya me, bernameyê me de çi ne yadê? Tu çawa dibînî? Xweş in, nexweş in? Xwedê gelkî xweş in û bernameceya gelkî zengîn in û gelkî pê kêfxweş dibin û heta tirimbêlê de jî li ku dê de bê em ji xwe re dihsênin û gelkî mistîfadê dikin û stranê wa gelkî xweş in û bernameceya wa xweş in. Gelekî çi diecibînî di radyoyê de? Xwedê. Gelekî çi bala te dikişênê, kêfa te jêr tê, lê dihsênî? Xwedê stranê wa exleba stranê wa gelkî xweş in. Ev bernameceya wê got qedimênin xweş in. Ma hem. Daxwazî we ji me hene meselen niha dê em derbasî sala xwe ya çarat bin. Me sê sal li pey xwe hiştin di Star FM de. Tu daxwazên we ji me hene? Na wala saxiya we. Xwedê we biwefqênê xwe we bistrênê Rebî we qewîn ke înşallah we biwefqênê. Saeta we xweş. Ji te bipirsim. Niha berê yanî ekîde we dîtiye ev dem. Kurdî axaftin nebû, televîzyoneke kurdî nebû, radyoke kurdî nebû, jin dernediket ji malê. Niha radyoyên kurdî çêbûne, televîzyonên kurdî çêbûne, radyoyên jinê, televîzyonên jinê em bi xwe jî yek jê ne, televîzyona jinê heye. Yanî misal hûn ji bo vê yekê çi dibêjin? Hûn çiqasî kêfxweşiya hûn kêfxweş in ku radyok heye bi dengê jinê ye û bi kurdî ye jî. Wallah em gelkî kêfxweş bûn me ev bi 50 salê me belkî benda zimanê kurdî bûn ku rojeke halo me me behwer dikir rojeke halo bi ser me de werê û zimanê kurdî bibînin û saziyê me halo çê bibin û radiyê me çê bibin û navê çiya gelek yanî tiştê em me dixwest Xwedê wilo ji me re çêkir yanî me ji xwe re xwestibane belkî wilo ji me re çê nebûbane. Gelekî tiştekî baş e yanî tişkî pîroz e. Xweş bûm gelekî dîtina te. Gelek spasiya te. Sax bê ser sera û ser çava hatin silavê min ji we hemû kar hene. Spas dikim. Merhaba. Çay. Baş bin. Kerem ke. Em tu li Star FM guhdar dikî? Belê. Niha em sê sala xelas dikin. Tamam. Derbasî sala çaremîn dibin wekî Star FM. Nerîna te derbarê bernameyê me de, derbarê stranê me de, derbarê weşana me de çi ye? Rastî Star FM destpêkê hinekî wilo lawazî tê de hebû. Destpêk destpêka çi bê lawaz heye lê anha yanî baş dibê ez dibînim hino hino pêş dikevê bernameyê nû hene kadrê wê yanî baş ser xwe disekinê baş e û yanî em karin bê heta derecekê pêş dikevê. A belê. Te herî zêde li çi guhdar dikê di weşana Star FM de? Yanî ji saet heftê sibê heya dehê êvarî weşan heye. Te herî zêde di va saeta de li çi guhdar dikê? Yê rastî bername gundê gund wilo diçê gunde ew bername bernameyeke wilo civakî ye ê baş e. Ê belkî bi jiyana min ve girêde yanî ez belkî ji xelkê gund bim ez lê guhdarî dikim a. Wekî dî niha em derbasî sala çaremîn dibin derbarê wekî dibêjin salvegera me ya çaremîn em derbasî sala çaremîn dibin ti daxwazê we ji me hene tiştekî bernameyekî ku em li weşana xwe zêde bikin tiştekî ku hûn bikin. Rastî bernameyê civakî bêhtir baş in, bêhtir ew bi jiyana yanî milet ve girêdayî ye. Daxwazê we zêdekirina bernameyên civakî. Bernameyên civakî belê. Em gelek spasiya te dikin. Spas serçava. Spas serçava gelekî xêr.